Li gor Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ku li bajarê Helebê li Sûriyeyê dengê teqîneke dijwar hat di kampa Neyreb ya di bin destê rejîmê de û hat zanîn ku ew di encama teqîna firokekê bû ku bi rokêtekê hat encamdan ji aliyê şervanan de. Ew firok li ser wê kampê ket û di encam de zarokek jiyana xwe ji dest da û hejmarek welatî birîndar bûn bi birînên giran. Herwiha tîma wê firokê û sê fermander hatin kuştin. Li aliyekî din ketîbeyên îslamî berdewam bûn bi topbarankirina taxên di bin destê rejîmê de ku hejmara qurbaniyan gihişt 15 kesan, di nav wan de şeş zarok jî hebûn. Tê zanîn ku di van her du rojên dawî de li Helebê şer û pevçûn berdewam in di navbera ketîbeyên îslamî û hêzên rejîmê li devera Şêx Lutfî û Bab el Hedîd ku li wir zilamek jiyana xwe ji dest da û li taxa Raşidîn û li derdora avahiya Muxaberatê Esmanî li taxa Cemîyet Zehra û zanyarî hene ku kuştî ji her du aliyan bi hejmarek mezin ketine. Li gor heman rewangehê ku li parêzgeha Hemayê jî careke din topên hawn ketin li ser bajarê Miherde yê ku neşteciyên wê fileh in. Di demekî de ku hîn şer û pevçûnên tund berdewam in di navbera hêzên rejîmê li aliyekî û şervanên ketîbeyên îslamî, Ecnad Şam, Eniya Îslamî û Jund El Eqsa li aliyekî din li derdora Rihbet Xettab. Û di encam de tankek din ya hêzên rejîmê teqiya û ziyanên mirovî di nav wan de ketin. Ev hemû tên di dema ku ketîbeyên îslamî firokxaneya Hemayê û gundê Erza û Rebîa yê ku nişteciyên wê Elewî ne, topbaran dike. Di beramber de hêzên rejîmê bajarokên Xitab û Bilhisên, Welhijama û Hilfaya topbaranek tund lê dike. Bo programa Ark, Bahar Derwîş.